Penaber di bin baskên valahiyê de hestên xwe li ser zeviyên bazdayî radixin û li ser keviyên hêviyan xwe hildipasêrin riyên vegerê. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Arya Hacî di xelekeke nuh ji bernameya Bihişta Bê Sêv ez ê hestên penaberekî dî daweşînim û em ê bi hev re birînên bişkuvî kêl bi kêl, qonax bi qonax venêrin. Guhdarên Hêvî FM, mêvanê me yê vê xelekê Xêredîn Biro ji xelkê gundewarên derdora bajarê Qamişlo ye. Em ê we bispêrin penaberê Kurd Xêredîn Biro da çîroka penaberiya xwe kêlî bi kêlî ji we re bêje. Navê min Xêredîn, ez kurê Silêmanê Usivê Biro me ji gundê Girdê, Girdêvê Usivê Biro. Bi rastî em çûna me derbaskirina me li Tirkî gelek zehmetî me dît heta me sînor derbas kir. Her însanek di çûna xwe de li welatê xerîbiyê ermenceke wî heye, bîr û behweriyeke wî heye, zerfekî wî heye. Em nikarin bêjin çima hemû însanê me diçina welatê xerîbiyê. Rast e kesin diçin belkî maldar in, ne bi haceta çûna xwe ne û diçin. Belkî gelek hene çûna we ne ne gelekî ferz e ew jî diçin. Belkî gelek hene cihê we ne baştir e ji çûna xerîbiyê lê ew jî diçin. Rast e bi hemû renga însanê me derdikevin lê xala herî girîng ew e di çûna însana de ew însanê kurd ku li pirsgirêka xwe xwedî derdikeve ê min ez dibêjim di bîr û behweriya min de li kîja welatê dinyayê bê wê karibê xebata xwe bike. Xweş behwer bin kesê ku xebata xwe neke di welatê xwe de bê, di rojava de bê jî wê xebatê neke. Însanê ku li nasnameya xwe ya kurdî xwedî derdikeve, ez dibêjim li Efrîqya bê wê karibê li pirsgirêka kurdî xwedî derkeve. Ev ji bo mesele weke gotî pirsgirêka xwedîderketine netewa kurdî. Piştî ku însan digihê welatê xerîbiyê gelek tişt hene dibînê ne di bala wî de bûn. Belkî ev kesên ku Bazirganî de insana dikirin ji bo çûna welatê xerîbiyê gelekî ji wa re xweş dikirin lê ew xweşkirina ku didane naskirin ne weke wê diyar dibe. Her insan diçe welatê xerîbiyê lê xalên gelekî girîng hene gereke insan li ser bisekine û ji xwe ji bîr neke. Di adat û teqalîdê me yê şerqê û yê xerbê hinekî em karin bê cudabûn heye di navbera we de gelek tiştê me yî şerqê nabine weke ê xerbê. Weke çawa gotineke me heye çawan bêjin dayikê xelkê nabine dayikê mirov, welatê xelkê nabine welatê mirov. Di adat û teqalîdê me yî şerqê de gelek tiştê me yî baş hebûn di warê civakî de, di warê rewşenbîrî de, di weke gotî bi hemû beşê xwe însanê me yî kurd em li hevdû xwedî derdiketin, çûn û hatinê me bi ser hev de hebûn, nexweşek heba em diçûne ba wana. Çûn û hatinê me hebûn, gund û bajarê me, dostê me, hevalê me bi rastî gelek tiştê me xweş hebûn. Ew rengerengê ku bi me re derbas bûn di Rojavayê Kurdistanê de mixabin li vir em wan rengerenga nabînin. Li vê derê em dibînin însanê me yî Kurd gerek e li netewa xwe ya kurdî xwedî derkeve, gerek e parastina netewa xwe yî kurdî bike. Tiştê me yî girîng gelek hene li welatê xerîbiyê wextê ku em lê xwedî derkevin gelekî baş e. Ji bo hemû însanê kurd ev axaftina em ne, ne ji bo însanekî û duduwe û sisiye. Yek jê zimanê dayikê, gerek e em zimanê dayika xwe xwedî derkevin û em bîr û behweriyê xwe bi zimanê xwe bênin, bi nasnameya xwe ya kurdî bênin. Li welatê xerîbiyê terbiyeta zarokê gerek e terbiyetek dirist bê ser esasekî însanî, exlaqî, li gorî urf û adatê xwe, li gorî mezinbûna me çawa em di nav welatê xwe de mezin bûne di terbiyeta dê û bavê xwe de, di li gorî dîroka xwe, li gorî nasnameya xwe, li gorî urf û adatê me yê mentiqê gerek e em li vê dê jî jiyana xwe berdewam bikin, em dûrî pirsgirêka xwe nekevin. Mesele weke gotî pirsgirêka kurdî li vê derê ez dibêjim wextê ku em li ser bisekin û lê xwedî derkevin ez dibêjim ew ne em em karin bêjin asaleteke herî mezin e ew tiştekî herî baş e girîng e ji bo hemû însanê kurd. Bêhtirê miletê me li ve dere gotên her tiştê xwe ji bîr dikin û têne helandin. Li. Ev nazariya he li cem min ez dibêjim nexweşiyek nefsî ye, nexweşiyek pskolojî ye bi însan re çêdibê. Taban ne hemû însanê me lê bêhtirê wan e ez li vir gelekî tevgera min heye ez dibînim gelek însanê me xem û dikevine xem û xeyale de li ser cada disekinin, dişeridin, dikevine warekî dî de. Ez bi wara rûniştinê xwe çêdikim, axaftinê xwe çêdikim ez dihisem gelek nexweş im. Ew nexweşiya we ne gelek esbabê wê hene lê ya herî muhim ji bo me ku em li ser bisekinin em karin wê bidine diyarkirin pirsgirêkek civatî ye. Ew însan di warê civakî de hevdîtinê xwe gelekî zeîf dike, hevdîtinê xwe dimrênê, dernakeve civaka kurdî, dost û hevalê xwe nabînê, ne amade ye mezênê li vir karek dibe an nabe. Bêhtirê wextê xwe heger karekî dike, diçe karê xwe divegerihê malê weke dî di nav malmata xwe de tim rûniştiye. Ev bi rastî pirsgirêkeke gelek zehmet e. Gerek e her însanekî kurd li xwe xwedî derkeve, li nasnameya xwe xwedî derkeve, di warê civakî de berî hemû tiştî xwe bide pêş. Li Elmanya tevî ku mafê me weke gotî li ber çavê me ye her însanek Daxwaza wî pêk tê, merema wî pêk tê, lê tevî wilo em xwe dihsên ku em li vî welatî xerîb in. Em xerîbê vî welatî ne ji ber ku em dûrî dayik û bavê xwe ne, em dûrî ehlê xwe ne, em dûrî malbatê xwe ne, em dûrî dost û hevalê xwe ne, em dûrî gund û bajarê xwe ne. Ji ber wê yekê em dibêjin em xerîb in. Xerîbî îro li welatê me jî gava tu neçê cem malbata xwe, tu neçê cem dost û birayê xwe, tu neçê cem hevalê xwe, tu dîsa xerîbê welatê xwe yî. Lê em gotina xerîbiyê li ser diştexilin bi rastî em didine xuyakirin ino xerîbî ew kesê ku xerîb e dûr e ji welatê xwe. Em bi vê yekê weke dibê dine nîşankirin. Gelek miletê xerîb di vî bajarî de hene lê însanê serreş berî niha dimeyzandin însanine xerîb. Ev însan ji ku dê hatine ya û ev çi kes in? Belkî wilo bi pirsgirêkeke gelek zehmet li we dimeyzandin. Lê ew dema dirêj derbas bû piştî ku hevdîtinê însanê Kurd bi wa re çêbûn, li hevdu xwedî derketin, nasnameya xwe dane naskirin, bi xwe hisan ku ev însan ne Kurd in, ev jî xwedî dîrok in, ev jî xwedî maf in. Di wî çaxî de têkiliyên way biratî çêbûn. Bi rengekî însanî, bi rengekî exlaqî, bi rengekî aştiyane. Taban ew jî fitrek dirêj dixwaze heta ev pirsgirêke hene cih bi cih tê. Çiqas li vê derê însanê me weke gotî pê ji bo pêşeroja xwe karibê karekî bike yan karibê misteqbelê zarokê xwe bi cih bêne, tu bikê nekê û çiqas li vir welat bi me xweş bê, Her em bêriya welatê xwe dikin. Yanî çawa dibêjin Şam şekir e, welat şêrîntir e. Çiqas em li welatê xerîbiyê bimênin her wê rojek werê em ê li axa xwe xwedî derkevin, em ê li malbata xwe xwedî derkevin, em ê li dost û hevalê xwe xwedî derkevin, em ê dîsa li axa xwe vegerin. Cihê ku em tê de bi dayik bûne, bi cih bûne, ez behwer im bi hezarê sala insan bimênê her ew cih nayê ji bîr kirin. Ew gund û bajar, ew dar û kehnî, ew dost û heval, ez behwer nakim werine ji bîr kirin. Ji ber ew na bûne weke nîşana li ser kevirekî, çawa tu neqşekî li ser kevir bikê ez behwer im nayê xirakirin, nayê ji bîr kirin. Însanê me li welatê xerîbiyê çiqas bimênê wil welatê xwe vegerê. Miriyê goristana çûna bê vegere lê çûna xerîbiyê Çûne bi vegere. Axa welatê me axeke gelekî zengîn e bi hemû tiştê xwe û li cem me gelek biha ye lê mixabin dijminê me îro li ser me gelek zor û zilm û zehmetî bi kar aniye ew jî bû sebebek ku em di welatê xerîbiyê ve derketin. Ême em ji hevalê xwe re, ji dostê xwe re, ji xelkê xwe re dibêjin mana we çêtir e ji çûna we. Belkî di vir de gelek insan dixwazin rexna li me bikin bê wela piştî ew çû nûka dibêjine me newin. Bi rastî gelek tişt hene li xerîbiyê di bala insên de ne li vê derê berî ku mirov herê. Lê piştî miro diçê dikevê warê emelî de weke gotî bi çavê xwe dibînê adat û teqalîdê we, însanê we, zimanê we. Yanî tu ziman salek ji te re divê heta du sal, sê sal heta tu fêrî ziman bibê, heta tu karibê têkiliyê xwe çê bikê, heta tu karibê teeqlumê bi cewê wê dê re bikê, heta tu karibê wê serma wir, zora wir li ser xwe qebûl bikê, karibê bi cih bênê, karibê pêk bênê. Li ev serma ku li vê derê li cem me nebû. Li vir 24 saeta berf e, baran e, teyrok e, serma ye, yanî ev zirûfê heye cew ew jî li ser me tiştekî nû e bi kar tê. Ême em dibêjin gava însan girêdayê esaleta xwe bê li nasnameya xwe ya kurdî xwedî derkevê behwerke herê kû derê wê li nasnameya xwe xwedî derkevê. Gelek nexweşên me hene li ve dere meselê civakî de bi karê xwe narabin. Her însanek li singa xwe didê dibêje ez û ne ti kes lê wextê ti derdkevê civaka kurd li bajarekî weke Almanya mixabin û sed mixabin ti dimezênê her însanek di nav malbata xwe de rûniştiye ne amadeyê cîranê xwe bibînê. Yekî weke min ev çar heyvê min çêbûn li Almanya li xerîbiyê gera min Ji însanekî ku ev 20 salî bêhtir gera min heye. Ji sibehê heta saet yekê şev duwê şev ez li cem nav dost û hevalê xwe digerihim, el civata digerihim, el komelê kurdî digerihim. Ez dibînim însanê me yê kurd kêm, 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 kêm hevdîtinê xwe çêdikin û ev jî tiştekî ne baş e. Her şexsek li mala xwe rûniştiye û dernakeve civaka xwe, ez dibînim ev pirsgirêkeke gelek girîng e. û gelek nexweşiyê wê pêşerojê hene. Îro şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bi hezara însanên şehîd çûn, bi hezara însanên birûmet, bi hezaran qehremanî gelê Kurd dan, her însanekî ji xwe dest bi kar û xebata xwe kir, ji bo xatirê avakirina welatekî serbixwe. Tevî wilo jî ev koçberî di nav me de bi rengekî mezin çêbû. Tevî ku siyaseta dijmin gelek dixwest em biherivin, em ji hevdu cuda bibin, em ji welatê xwe koçber bibin, çiqas zehmetî li ser me bi kar hatin, tevî wê jî me li ber xwe da û em di welatê xwe de man. Lê mixabin îro lêstikê ku di nav me de çêdibin ew jî bûne sebeb ku koçberiya me roj bi roj zêde dibe. Çiqas di welatê xerîbiyê de em cih bigirin û jiyana me xweş bê, behwer bin em ê vegerine xaka xwe, nav ehlê xwe, nav mirovê xwe. Em dixwazin bi kurdayetiya xwe ve gelekî girêdayî bin. Em naxwazin ji kurdayetiya xwe, ji netewayeta xwe, ji netewaya kurdî dûr kevin. Ez insanekî weke hunermendekî kurd îro hevdîtinê min bi gelek insanê baş re çêdibin li Komeleyan Kurdî ez hazir dibim, ez weke hunermendekî xebata xwe dikim. Ez dixwazim bîr û behweriyê xwe, ermenca xwe timamî diriya hunera xwe de bidime naskirin ji miletê xwe re. Weke vî karî ez karim bikim û ez vê karî berdewam dikim. Daxwaza min ji hêvî heye ku deriyê xwe ji hemî însanên Kurd re veke li hemû bajarên Kurdî bi rengekî demokratî, bi rengekî aştiyane, ji ber ku mafê çarenûsî Kurdî yek e, dîroka Kurdî yek e, çanda însanê Kurd yek e, em nikarin ji hev cuda bikin. Hevalno divê em ji karê tehezubî dûr kevin, em derbasî karê netewayetî bibin. Ji ber vî nexweşiyê ku bi mer derbas dibû bêhtirê xwe di pirsgirêkên karê hizbî de bûn. Ez sipasiya hemû xebatkarên hêvî dikim û ez serkeftinê ji bo we dixwazim. Em hêvîdar in kanalê me roj bi roj zêde bibin û hemû însanê me yê Kurd li ser dîroka xwe biaxivin di riya va kanala re. Bi rastî cihê bav û kalê me cihekî pîroz e, cihê bav û kalê me tu carî nayê ji bîr kirin, ne mumkun e em bêjin welatê xerîb, welatê xerîbiyê wê ji me re bibe cih, wê ji me re bibe war.